برای آشتی و آزادی داخویانیک درباری برداوامی ێریشن ڕژێما سووریە لەسەر باژارێ دەرعا سووریە بەڵاف کرد و تێدا بتوندی ئەو ێریشەر مەزار کرد و گوتکۆ ڕژێما سووریە پابەندی بترۆی کەفتنا ناکە و داخواست ji civaka navdewletî kir ku destwerdانê bikin û tawanên cengiyên rejêma Sûriyê lê dijî xelkê derayê rawestîne û dorpêçkirina li ser bajarê derayê rake û rê bide alîkariyê mirovî bilez derbazî derayê bibe. Dih roja duşemê şeşê Eylûnê bereya aştî û azadiyê daxuyaniyeke derbarî êrişên rejêma Sûriyê li ser derayê belav kir û kopya gihişte berdestê rêbaz û têde wiha hatiye. Ew ku bereya aştî û azadiyê me rewşa bajarê derayê û tawanên rêbazkiriyên rejêma Sûriyê lê dijî xelkê derayê û rewşa miroviya xirab di rojên borî de şopande û em bi tundî dubare êrîşkirina rejêma Sûriyê li ser derayê şermezar dikin ku di encamê de geleke qurbanî ketin û bi hezaran welatî derbeder bin û warê xwe bicîhiştin. Herwiha bereya aştî û azadiyê di daxuyaniya xwe de dorpêçkirina li ser bajarê derayê ji aliyê rejêmê ve bi tundî şermezar kir ku di encamê de bêhtir ji 10,000 sivîl ji welatiyên derayê dibin dorpêçkirinê de ne û ji derman û ta şîrê zarokan jî bêparin. Ev yek bi tawanên lê dijî mirovatiyê binav kir. Daxuyaniyê amaje bi siyaseta rejêma Sûriya koçbarkirina neçarî ku rejêm lê dijî xelkên derayê bikartîne û fişarê li ser sivîlan dike red kir. Daxwaza rakirina dorpêçkirina rejêma Sûriya ku li ser welatiyên nava taxên derayê beled de danî kir û herwiha daxwaz kir ku alîkariyên mirovî bilez diriya netewêniya girtîra derbasî wan taxan bibin. Dê berdewamiya daxuyaniya xwe de bereyê got ku di nêrîna me de rejêma Sûriyê sedema neserkeftina danostan dinaye û rewşa bajêr roj bi roj xirabtir dibe. Ji ber rejêma Sûriyê dixwaze hemû mercên xwe li ser welatiyên derayê bisepîne. Heger na wê êrîş bike û şerekî mezin li dijî taxên bajêr bike. Tawan û cinosaydan lê dijî bi hezaran ji welatiyên sivîl encam bide. Bereya aştî û azadiyê daxwaz ji rêxistinê navdewletî û welatên Erebî, rêxistina Kongerê Îslamî û Komkara Erebî û welatên Zulhêz, bi taybet Amerîka, Rûsya û Yeketiya Ewropayê kir. Destwerdanek bilez bikin û tawanên şer û cinosayda rejêmê û hevalbendên wê di derheqê derayê de encam didin rawestînin. Bereyê bang lê welatên dostane kir ku destê alîkariyê bidin gelê derayê û alîkariyên mirovî û kelopelên pêwîst û giring bigihînin wan û bi rola navbênkariyê û dîplomasiya navdewletî bilîzin û xwînrijandina welatiyên derayê rawestînin. û hişyarî derbarê îddiatên rejêmê ku rêkeftinek di navbera wan û Tirkiyê de ji bo koçbarkirina welatiyên derayê da got ku ev gotin dor ji rastiyê ne. Dê dawiya daxuyaniya xwe de bereya aştî û azadiyê got ku lehengî û bêdengiya gelê me li herêma Horan beramberî tawanên rejêmê û hevkariya wan bihevre û riştbûna wan lê ser manawa di nava xak û mal û milkên wan de bihêzbûneke û got jî her projeyek nû ji bo koçbarkirina welatiyên Sûriyê ji xaka wan tawane li dijî mirovatiyê û serbar dibe li ser lîsteya dirêj ya tawanên rejêmê û divê kesên berpirs û tawanbar werin siza danine.